Dema te xweş be bi rastî ji roja yekemîn heya ya dawî jî te li gel me her hazir bû û te ev mijara mehrecanê ji me re radikand. Niha jî em dixwazin te îro mijara dawî ya mehrecanê ji me re ragihîne bê wê bernameya wa çawa be kerem bik. Belê dema te jî xweş be Aras ji xwe Festîvala Filman a Navnetewî ya Rojava 13 Mijdarê dest pê kir. Di bin dirûşmeya Çîrokên Hevpar Sînemaya Azad di bin vê dirûşmeyê de dest pê kir. Derdora 85 film hatin pêşandan. Him film bi zimanê Kurdî hebûn, Erebî hebûn, Îngilîzî hebûn, Tirkî hebûn. Dîsa jî film her wiha derhêner ji Kurdistanê û hem jî ji derveyî Kurdistanê hebûn. Ji Swêd hebûn, ji Şam hebûn, her wiha ji Almanya, ji Spanya, ji Fransa, ji gelek deverên din jî hem derhêner û hem jî filmên ku hatinî ber destê Komîna Film ew jî di mehrecanê de cih girtin. Ji xwe di hemû rojan de di danên sibeha de bêhtir semîner dihatin danîn. Dayîn di nava heşt rojên mehrecanê de şeş panel û semîner hatin dayîn. Hemû jî derbarê sînemayê de bûn. Sînemaya Kurdî di çi astê de ye? Her wiha rola jin di sînemaya Kurdî de bi taybet aliyê estetîkê de û gelek semînerên din girêdayî mijara festîvalê û sînema hatin weke semîner hatin dayîn. Dîsa danê sibeha de film jî dihatin pêşandan. Filmên ku dihatin pêşandan jî li du cihan bûn, hem navenda tev çandê hem çand û hunerê ji ber ku hejmarek zêdetir xelk cihê xwe tê de digirtin. Ji xwe ji roja yekemîn de dest pê bikim. Roja yekemîn bi dîsa di danê esrê de dest pê kir. Hejmareke mezin ji xelkê hazir bû, rêveberiya xweser hazir bû, PYD hazir bû. Hunergeha welat wek em bêjin şahiya vê yekê vekir bi stranên xwe. Dîsa jî filmê ku yekem car mehrecan pê dest pê kir filmê Birako bû ku yê Şehîd Nazim çîroka wê dibêje û ku bi xwe jî ji aliyê derhêner Numan Yîgît ve hatibû derhêneriya wê hatibû kirin. Ew film hat pêşandan û piştî wê gelek film jî hatin pêşandan. Ji xwe îro roja heştan û roja dawî ye ku dikeve bîstê mijdarê. Niha di danê sibehê de îro em dikarin bêjin ti semîner tune ne ji ber ku roja dawî ye. Mîvanên ku ji derve hatinî niha serdana saziyan dikin. Wê serdana saziyên Rêveberiya Xweser bikin, Peymangeha Hunerê ya Jin bikin ya Hîlala Zêrîn û gelek cihên din. Ji xwe bernameya bidawîbûna şahiya wê ji xwe di saet pêncan de dest pê dike. Wê dîsa weke her carê stran hebe, şahî hebe, pîrozbahî hebe ye. Dîsa jî kesên ku tevlî bûnî hem xelata derhêneriyê hem jî xelata filman wê were dayîn. Yenê bi giştî îro bername bi vî awayî ye. Ez dixwazim niha ji yek kesayetên ku filmê wî jî dû hate pêşandan ku bi navê Hemû bû film. Bi xwe kesayetên ha me re hazir ji bajarê Kobanî ye. Navê wî Mihemed Elî ye. Bi xwe jî di filmê Kobanî de li wê derê lîstikvanî dîsa kiribû. Îro filmê wî duh ji xwe hate pêşandan. Hejmarek mezin jî xelk beşdar bû. Kerem Kevir ez dixwazim niha wê ji xwe ew mêvanê min e. Dema te xweş be. Dema te jî xweş be. Ez pawesiya qenala Rûnî TV dikim û saeta xweş be. Em destpêkê berî ku behsa Mehricanê bi giştî bikin em behsa filmê te bikin. Filmê Hemo çi bû? Wî filmê de we dixwast çi bikin? Çawa hat kişandin? We çiqas zehmetî dîtin heya ew film we çê kir û we derbasî Mehricanê kir? Ew destpêkê ew filmê Kobanê de ez beşdar bûme. Filmê Kobanê de me demê çêkirî me belgefilmek çêkiribû. Ew filmê hemû belgefilm bû. Min tê cihê xwe lîst. Îsanekî welêtparêz e, bavê şehîdek bavê şehîdekî ye. Îcar ji bavê tevî îsanekî welêtparêz bavê şehîdekî û herê rolekî emîrî DAIŞ bilîzê. Min cihê. Kobanê de rola emîrêk DAIŞ. Rast e. Min filmê Koban de Min rolê Emîrê Daîş dilîst. Ji ber vî hewî eno piştra me filmî ege ew çêkir. Belge filmî hemû me çêkir û pir xweş bû. Û rola te ji diya Kobanî de pir baş bû. Te berî niha te lîstikvanî kiribû yan te film we çêkiribûn te cihê xwe girtibûn yan çawa te karibû vê rolê bilîzî û cara yekê bibînî? Wala cara na min ti carî film bawer neke ez bim tew lîstikvan û filîma de rol bilîzim. Heval hat cem min got ya got em filmekî ser berxwedanê Kobanê çêdikin ku geres tu cihê xwe tê de bigirî. Ê min got temam ji bo film ji bo Kobanê ma ez jî xelkê Kobanê ez cihê eger tê negirim kê kî cihê tê bigirê? Min got temam ez jî digirim. Ê piştî qederekî ma me soz da hev di me em derbas bûn perwerde me kir sê meha me piştî perwerde qedan me rol lîst. Rolê Em ê vê rolê bi te din çawa bû bertek te hebû ya te aciz bû ya tu çawa bû bes dawî de film e yanî gerek tu pêşkêş. Yahu destpêkê esas min rolê Şehîd Abilêla bilîsta. Ê pişt re kes me tune bû ne amade bû ji bo rolê Emîrê Daş bilîzê. Ê mecbûr mam ez bilîzim. Îja tevî bavê şehîdekî û welatparêzekî herê rolê Emîrê Daşî bilîzê çi yanî tiştekî min giran bû erê ez rast e. Ji ber vî awî ez dixwazim film serkeftî derkeve erê na min got hevala min got ez ev rol bilîzim ji bo min baş dibe ku ez bilîzim. Min got çawa baş dibe min got ez dixwazim filmekî baş derkeve. Bi vî rengî min rabû rolê Emîrê Daîş lîst. Ev cihgirtina te di warê sînemayê de bi taybet komîna filma Rojava de ji bo te şansekî çawa bû? Yanî kesetekî ku dûrî sînema û carekî de ketî nav ji bo te cihekî çawa bû? Yanî zehmet bû jî û di heman demê de kêfxweşî bû jî. Va filmê duyemîn e ku tu beşdar bûyî. Rast e erê destpêkê zehmetî bû bes hema pir ra ji bo min pir tiştekî pir xweş bû. Anka na çend heb çîrok di mijiyê min de hene em ser dişixulin ez yanî xwe yawaş yawaş lîstikvanî ez dixwazim xwe bikim denhener ha. Erê anka na du çîrok di serê min de hene em ser dixebitin dişixulin pêşerojê em ê Min li ser. Dixwazim îcar tu ji me re behsa Mehricanê jî bikî. Heşt roj xwe îro roja dawî ye. Çawa derbas bû? Kesetên ku ji derve hatinî, filmên ku we ji derve yê xwe dîtinî çawa bûn? Yanî Mehrican çawa derbas bû? Ji xwe îro roja dawî ye jî. Wela Mehrecan tiştekî pir xweş bû. Ez cara yekemîn ez derbasî Mehrecan dibînim, vî rengî tiştekî vî rengî dibînim. Hema ji bo min wela tiştekî pir xweş bû. Her kes hatibû, ji Libnanê hatibûn, ji Misrê hatibûn, ji Îspanya hatibûn. Swêdê hatibûn, ji Fransa hatibûn yanî xelk min tiştekî vî rengî berê wî nedîye. Hema va demê min dî pir xweş bûn ez pir pê kêfxweş bûm. Ev min. Filmên we dîtin çawa bû? Yanî em bêjin 85 film ne hindik in. Yanî gelek film hatin pêşandan. Yê ku we dîtinî çawa bûn? Çiqasî baş bûn? We çiqasî feyde hem di aliyê dîmen hem jî di aliyê nêrîn hem di aliyê çîroka wê de we çawa feydek jî dît? Wala film gelekî pir bûn. Ew filmê han pir balê min dikişand ser. Ew film te dî film erebî hebû, bi ecnebî hebû, her ew ya bûn. Ew filmê pir balê min dikişand ser ê kurdî bûn. Em nizanim ez bû kurd im û kêfa min jê re dihat. Ew film pir xweş bûn. Ber ku berê qedexe bû kesekî derhêner sînemager nikanbû li vir bi rehetî filmek çêbikira ji bi wê yanî ji bo me gelekî xweş û balkêş tê. Rast e. Na me berê filmê kurdî Ji bo me qedexe bû, ziman qedexe bû jî eger film. Demê ku derbasî sînemê dibî filmê kurdî tiştekî vî rengî dibînî pir xweş bû. Hema her kes xwe ji vir de berpirsiyar geres bibînê her kes geres ser vî karî bixebite. Hema karîkî pir baş e, pir xweş e ku merî kanibe bike û merî ku merî mijî xwe ke merî kane bike zaten. Ew tiştekî pir pêroz e, pir xweş e. Îro jî roja dawî ye ji xwe şahî heye. Hûn ê çi bikin û çawa derbas bê? Ê wela em bende yên îşte hîro şayiya saet pêncan dest pê dike her kes xelat digire merselen ew dibê em bende ne na bende şayî ne. Em gelek spas dikin û em kêfxweş bûn me te nas. Sax bî em ji ber jî pas spas dikin me qenalê dê Rûnî TV dê jî pas spas. Spas. Belê Aras bi rastî yanî em heger behsa sînemayên Rojavayê Kurdistanê bikin ew jî di nava şoreşê de hate avakirin. Gelek kesên ku ne ku karê wan bû ne ku di vî warî de xwendine jî lê karibûn di vê alî de cihê xwe di sînemayê de bigirin hem di aliyê lîstikvanî de hem jî di aliyê nivîsandina sînaryoyê de hem jî di aliyê derhêneriyê de. Ji xwe Mihemed Elî ku bi navê Hemo jî tê naskirin yek ji wan keseyetan e ku bi xwe ji bajarê Kobanî ye. Cara yekemîn di filmê Kobanî de cihê xwe girt û ev yê duyemîn e ku tê de digire. Îro cara yekemîn jî derbasî Mehricana Filman ya Navnetewî ya Rojava dibe. Bi vî awayî her kesekî ku niha li vê derê karê sînemayê dike xwedî çîrokek taybet e ku her yek bi armancekê tevlî vê xebatê bûye. Komîna Film a Rojava jî îro heft rojên festîvalê li vê derê heşt rojên festîvalê bi dawî dike. Ji xwe îro şahî hê me got wê him derhêner him filmên ku hatin pêşandan wê xelat werin dayîn li gorî asta wan. Dîsa jî wê spasname hebin. Bi vî awayî îro ev mehrecan li vê derê bi dawî dibe li bajarê Qamişlo. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bo te û mêvanê te got Ev çalakiya hin ji roja 13 mehê heta îro te ji me re şopand û radigihand. Spasiyeke taybet ji bo te dikin. Her wiha spas ji bo mêvanê te jî destê we sax be.